Belê ji bernameya Hinek Henek silav û rêz ji bo we ew kesê ku li ber ekranê xwe li me temaşe dikin û yê li vir hazir in hûn hemî bi xêr hatin. Ez ê niha ji xwe re bûkekî xweşik bibînim. Ji bavî sêvekê xelatê, ji xakê pîvazek. Gelo ev çi kare wê te bike yekemîn? Em qoyna tav dikin. Ew krîpto yanî perê dîjîtal. Tu ji wan tişta fêm neke derjê. Helbestê te jî tewşo mewşo ye, qoynê te jî tewşo mewşo ye. Çima? Ji ber ku birayê te mirovekî tewşo mewşo ye. Reqora min ê nû qata 13. Apo, ronahiyê vebine ronahiyê wê me behsin. Gurê tu kî? Çi yî li vê? Tu nabîne jî wekî te dizim. Sosyal mesaj hat. Dibê dizê ji we mestir hene. Loma li kêfa xwe binêrin hûn jî diziyê bikin. Dibê diziya ge hûn dikin li ba diziya we ne qalkê zebeş heye jî. Tiştê hûn didizin jî ji xwe xelk dibêjin bira xêra miriya me be. Lê cihê nav vala hiştiye. Dibê hûn fehm dikin em behsa kê dikin.